عندك لأنقرة أو كسيكو أو وارد سردان أنقرة ياش كسيكو أو أنقرة درباس بدون فستيفالك السر آماده بيه فستیوالک یا ترشینایه ترشین خوش که عنیفه چو روی داره جمعه هم ترشینا هانی همچنین روی داره و هیجان و اتمسفر فستیوال مرا پار وکر پشت و فستیوال و نوچه‌جی جمع برای خوب دن خبر آخه مجار آخه ما مستیم استودیه آماده نه خداوند استودی آماده نه مجار مجی پرورده 2017 و 2018 کام پیشی برای خوب دن festivala Mehrican'a ya Tırşini. Sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be! Sirkeyle olur! Nah sana! Limonla olur! Sirkesiz bir halta benzemez! Limon! Sirke! İsot, bejik, balican, frengi, petih, kelem, portakal, gilyas u gerek berhemendin tırşinten çekirin. Her bajar bitişteki xwe navdare. Navçeya çubuk Ankara jî bi tirşîna xwe bi nav û denge. Her sal çubukê festîvala navnetewiya tirşîn û çandê tê kirin. Îsal jî duwazdemîn festîvala navnetewî hat li darxistin. Dema ku li Ankara'yê tirşîn tê gotin navçeya wê çubukê tê aqilê mirovan. Li çubukê îsal dozdemîn festîvala navnetewî ya tirşîn û ya çandê hate li darxistin. Di vê festîvalê da li ser dezgehan tirşînê cûr be cûr li benda gelê Ankarê ne. Gelekî feydeyên tirşîna çubukê hene. Li dezgehan li ser bîstî cûreyên tirşînê pêşkêşî welatiyan hat kirin. Turşusu patlıcan dolma içi Minak ev tirşiya balcanan e. Ev tirşî bi balcan, sîr û bextenûzê hatiye çêkirin. Ev cûreyekî tirşî ye. Mesela ev tirşî jî bi petîxan hatiye çêkirin. Di vir de jî bi sebzeyên cuda hatiye çêkirin. Di nav tirşînan de herî zêde tirşînên taybet balê dikişînin. ama tabii kelek Tirşiya xwas bi xiyar, îsot û keleman tê çêkirin. Lê petîx di bazarên me de pir nayên dîtin. Müşteriyên me yên taybet sivan cûreyên tirşiyê dixwazin. Yani li gor sîparişê em hazir dikin. Ji bilî vê tirşiya taybet bi kelemên sor, bi gilyasan û bi aluceyan jî tê çêkirin. Ev jî tirşiya firingiyan e. Kesên zanibin dikarin bikarbînin. Herkes nizane bikarbîne. Bi taybetî kesên ku tahma devê xwe zanibin vê tirşî dixwin. Normal tirşiya firingiyan bi firengiyên kal çê dibe. Ev tirşî bi firengiyên sor hatiye çêkirin. Emsala zivistanê da tirşîn ku ser sofrayê me tune be nabe û gelekî feydayê wan hene. Ka em ji kesê ku tirşînê çêdikin bipirsin feydayê tirşînê çi ye? bir insan kışın Mîna kesên ku tim tirşî dixwin zivistanan ew qas bi nexweşînên girîp û zekemê nakevin. Ez bixwe jî ji bo ku tim tirşî dixwim zivistanan bi zekemê nakevim. Tirşiya me xwezayî ye. Kesên tirşî distînên jî bila beredayê ava wê jî nerjînin û ava wê dikarin vexwin. Etmendiyê tirşîna çubukê çi ye? Çima ew qas xelcê hez dike û ew qas dikire. Ka em ê ji hosteyê tirşînê bipirsin sırra vî karê çi ye? Öncelikle çubuk turşusu niye seviliyor? Çima ew qas tirşîna çubukê tê hez kirin? Pêşî em dikarin wiha bêjin. Ji ber hewa herêmê û ava wê ye. Zebzeyên vê derê baştir tê çandin. Taybetmendiyên tirşîna vir jî heke hûn ava wê ne kêm ne jî zêde têxnî pir xweş dibe. Yani taybetmendiyê wê ev in. Bi zebzeyên baş, bê hormon û bê derman tirşîneke baş çê dibe. Di çêkirina tirşînê de ayarkirina xwe û avê pir giring e. Tarafından üretilir, bize gelir. Bizde yıkanır. Ev zebzeyên ku ji aliyê cotkaran ve tên çandin û tên berdestê me em jî dişon û bi makîneyan qul dikin. û paşê jî dixin bîdonan. Divan da nabin. Paşê jî em ava tirşînê eyar dikin. û ji bo xwêkirinê dereca me heye. Ji bo ku hemû tama xweya wan wek hev bibe eyarkirina xwêkirinê pir giring e. Paşê jî avê berdidin ser bîdonan. Divê em devê bîdonên tirşînê baş bigirin û divê em deynên ciyekî hêne. Paşê dixin van petan û pêşkêşî welatiyan dikin. Heta tirşîn tên berdestê me di gela qonaxan de derbas dibe. Destê vana bi kîjan merhelê da derbas dibe? Kîjan merhelê derbas dibe ama ka bixwin veya em tên li vê derê ew erd digirin dizane li vir em gişî çandiniya wî dikin. Em gişî yetiştirmiş dikin. Em dur li vê derê fabrika me heye. Em gişî tên fabrikê olarak gişî işlemiş dikin. Em gişî işlemiş dikin şunda îsal va çend sal zaten va festival çê nabe. İsal ahirê çê bû baş bû aslında jê ülkede.
باش بو اما جو رابو ترشيا اما تشكرن ام جو بو خلقه تانت مش بكن نابه خوا خام تانت مش بكن معاني حياه درقه معاني فستیوال هیا 17 مهه و بدومه